Rêveberiya dergehê Sêmalka carekedin rêda sewalan da derbasî Herêma Kurdistanê bibin û bazirganan ji roja înê ve dest bi derbaskirina sewalên xwe kirine û taniha nêzî 20,000 serîpez ji wan rojane derbas dibin. Tê zanîn gobaceya li ser derbasbûna her sewalekî ji aliyê Sêmalka ve 5 dolar bûn. Lê piştî civîna desteya darayî ya rêveberiya xweser ya kantona Cizîrê, biryarek hat standin gonerxên baceyan werin guhertin. Ev yek li gorî berpirsekî ji dergehê Sêmalkayê nexwest navê xwe diyar bike ji Orient News re got, go êdî baceya her seriyekî pez dê 10 dolar bin û ya her golikekî dê 30 dolar bin. Ji aliyê xwe ve bazirganekî ji bajarê Qamişloyê got, go ew bi vî rengî razî ne tevî buhabûnê û ya giring ji wan re ew e go sewalên wan derbas bibin û weke cara din ev sewal nemrin yan jî nexweş nekevin. Di berdewamiya axaftina xwe de got, hejmareke mezin ji xelkên deverê sûdê ji vekirina dergeh dibînin bi taybet karker û ajokar, ji bo vê yekê her yek bi hêviye go dergeh vekirî bimîne. Hêjaya gotinê ye go di cejna Remezana Buhurî de dergehê Sêmalkayê ji bo derbasbûna sewalan dora hefteyekê hate vekirin, lê piştî wê hefteyê dîsa hate girtin. Tevî go hemû welatiyên Rojavayê Kurdistanê çavên wan li berdewamiya vekirina vî dergehî ye, lê diyar e go berjewendiyên siyasî ji jiyana xelkê girîngtir e.